Silav û rêz berê ji xebatkarê Sêr TV'yê re û ji hemû gelan re û ji birayê xwe re bêjim ji min re navê min Yemlîxanê ev ji pîrikê ji navça Licê di bîn di quzuz elî dort tê de ez hatime Dinyayê 54 doğumlî me. Birayê xwe re bêjim me li wê derê jiyana xwe bir. Ez li wir çûme esker. Sala Tirk û Yunan, Qibrîsê û Yunan li hev xist. Ez ew çax di binê sêleh de bûm û di birayê xwe re bêjim ez pîrikî me gundê Baxliyê Licê navê min Yemlî Xan. Û yanê ev meraqa dengbêjiyê zî ema me ji xwe re me kire meraq yanê wê çaxê ew habûn. Dengbêj dihatin em diçûne cem wan me goyê xwe didane wan meraqê me zî qismet çêbû me me xwe da ser dengbêjiyê. Em carna çûne êne cem Hesoyê Şêxal di rehma Xwedê li miriyê we bû li wan wedî. Evî vî dengbêjkî navdar xweş digo. Xalê Evdirehîm pîrikî bûn, lawê Xalê Evkerîm bûn, ew zî dengbêjkî xweş bûn. Ebdo hebû Şeqlatî bûn. Ebdo zî dengbêjkî xweş bûn. Îca tabî meraqlî bûn, dengbêja salixê ev digirt dihate serdana ev. Evê me entaxî Şukuriye bûn. Ew bi xwe dihate pîrikê cem Xalê Evdirehîm. Em cemaetê de ro diniştin dabêtine ber ev. Xenoyê Markîye bûn. Ana hendî dev jê berdaye Xenê zî dengbêjkî xweş bûn. Xeno zî ji Hesoyê Şêx Xalid ji wî girt. Wela Xwedê zanê salkî berf bûn, berfê dabêtin eynî çoka derbas dikirin. Ev Xeno siwarê qantirkî bûn. Tayîpkî pê rabû. Ate pîrik mala Xalê Evdirehîm li serê jor bûn. Em li wê li ber rê bûn, Xeno hat got gelo mala Evdirehîmê pîrikî kîjan e? Me got wiya ye. Me da pêşiya wî bir û çû di oda Xalê Evdirehîm de yê re qaseta wî tije kir. Heyra me got tu vê yekê bêj. Got wellehî ez di huzûra Xalê Evdirehîm de got ez nikarim kelam bêjim. Ewî me pê neda gotin Xenî vî xweş digot. Û ji birayê xwe re bêjim dengbêjî eserkî nava xelqê Kurd e. Eserkî pirî kevnar e. Û ji birayê xwe re bêjim a bi vî awayî ji pêşiya de ji wan re ma wan dê ji me re hişt. Yanê dengbêjê ewa ew ki nin in em kare bibêjin. Dengbêjî dîroka xelqê Kurd e. Dengbêjî ana çawa mesela zemankê em diçûne cemeta digo ji me re çîroka bêjin, mesela bêjin. Ewan mesela dî tev hemû ji eser hatibûne meydanê yanê gerçeka wî hebû loma ke pê xeber didan. Dengbêjî zî a bi vî awa ye. Zanî eser kiye ji pêşiyê me de maye heya bi îro meraqî ke û eserkî xelqê me ye. Ez ê ji we re kelama Emoyê Nûrê bêjim. Ke mîrê Baran Begê Hezroyî bûn. Yanê tabî me nediye înkî însanê me yê Hezro pir kevnar in, mezin in, dibê pir zilm û zor li ser dora xwe dikirin. Îcabî Emoyê Nûrê zî yanê bi bîleka xwe, bi cesaretê xwe merivkî mêrxas bîye. Ewî zî gotiye kî ez ez çawa yanî vîya ew qasa vê zilmê li serê vî xelqî dika em ê Nûrê qebûl nekiriye. Em ê Nûrê di ber de yanî gotiye ez ê heme. A bi vî awayî dibe dibe rokî ge tedî gundî ji xwe re ji îş mîş tên extiyar mextiyar cana extiyarê me ji îş dihatin eva çoyê xwe ewa dana pay pişta xwe destê xwe dabitinê her wekî îstîrîetkî tam bika. Got, Beg zî di qesra xwe de lê guhdarî dika kî destê xwe daye pay xwe. Ji xulama re dibê, ji xulama re dibê, dibê herê vana bînin ez ê ez ê bi wan li wan xim çawa di ber qesra min de derbas dibin ew destê wî destê xwe dabe pay xwe û qulê xwe diweşînê. Dibê bi wa gêla Isirya dikirin, gêle. Yanê pir zilm, zorlix li serê xelqê xwe dikirin û ev emê Nûrê di ber de radibe qebûl naka zilma wî. Îcar birayê xwe re bêjim ez ê dest pê kim pê diharim. Bê mîro Heyla mîro, heyla mîro, heyla mîro. Mîro ez ê bi herema şewitî ketêm li gaza li kevira. Mîrê min bi herema şewitî ketêm li gaza li kevira. Agirê gulê bike tana mala mîrê baran bigê şiyandiye pay bavê pişare mê nûrê dibirê nizanim gelo ji bona çira Bêrolo mîrê min mere bêbextiyê. Qol û milê bavê pişar hemê nûrê girêdane jê sendine darê mîrata modeliyê. Bira mîrê baran bike qol û milê bavê pişar veke destê wî bikî darê modeliyê li dinyayê bitefînê çira mîraniyê mîro. Bê mîro emîro here mişewitê berî vaye Bavê pişare mêrê siwar biye li kumeytê Bozê kapreşê dêrûnaye Ketiye binê şêxanê derefenanî baye Wesîlê korê rebinê li qesr û qûnaxê diyar va dikirin Digo bavê pişar mire herema şewitî Dijmina nûneyara Maxmîrê Baran Begê xayne medelê axayê min kolayê xayin. Lolo mîro wisa nîne wisa meke Heyra ziwara tine peya bûne leke Bira mîrê bara bege qol û milê bavê pişare mê nûrê veke Li mexera binê şêxanê şixura îro li şerê lawika temaşeke Bê mîro herema şewitê ketim bi palaxe Wezîrê korê rebirê li qesr qûnaxê diyar dismal girtiye digirî derewtê axe waxe. Divê heyra bira mîrê bora begê qol û mirê bavê pişar veke Wale li me xirabinê şêxanê îro mêra bi kuştana terman axê. Lolo mîro wisa nîne wisa meke Siwar û peya hatine bûne leke Bira mîrê baran bigê wijdan û merhemet bika qol û milê bavê pişar veke Li me xirab nê şêxanê şiqura li şirê xweşmêra temaşeke. Emîro Emîro ez ê bi herema şewitî ketime li vî mitî Mi vî bavê fişarê me nûrê xweş xebitî Dilopê xwînê zîpikê xweydanê ji can û ji bedenê wî nequtî. Gava li bavê bişarê me nûrê dibûne xelaya mêra pê sîltengî. Em bira têda derketana çar peyayê koçeriyê ji malbatê keve welaqê dilşewitî. Lolo mîro wisa nîne wisa meke Ez siwara tine heyra peya bûne leke Bira mîrê baran bike qol û milê bavê bişar veke Li me qira binê şêxanê şiqura li şirê xweşmêra temaşeke. Bê mîro emîro ez ê bi herema şewitî ketim li gaza li kendala Xwedayê xêra xêrxwastine Xeberkî bi şehîdê şêxana hedir û ji Human û ji Hîlmora. Xwedayê xêra xêr xwastine xeberê bi şehîdê Çemê Sarûmê dare qolê ji Mihemedê Elî Axa ra. Xeberkî bida apê Human û Hîlmora. Bibêje mala we şewitîno îro serê sê şev û sê rojan e haya we tine ji bayê felekê mîrê baran bigê kuştiye bavê pişar emê nûrê cenazê wî mahiye li binê dana tuê li nava komê dişminan û neyara xweyê.